Li van salên borî gelek çiya û girên dewrûberên bajêrê Dihukê ji layê hindek kesan ve dest bi ser de hatiye girtin û gelek cihên geştyarî jî hatine perjankirin û bûyne çem û cinîk. Her dîsan xanî û vilet nav de hatine avakirin. Di demekê de ku ev erdeyê her du wezaretên darayî û çandinê ye, lê hindek kesan bi neyasayî vilet dirust kirîne û hikûmet jî neşiyaye rêgiriyê li van kesan biket. Bara pitir neyasayî ne. Ev vilet têne avakirin yanî dîf zanyarî û melûmatê me bara pitir ew in neyasayî ne. Çunku bara pitir îhtîmal e erd neyê tapokirî bitin yê xelkekê. Erd bara pitir yê ser navê wezareta darayî yan yê ser wezareta çandinê yan yê cihekî ye xelkekê çû bi xwe îstihlalkirî bi xwe erd yê exdekê yan girêbestekê yan razemendiyeka cihetekê bi xwe peyda kirî bara pitir eve ne yasayî ne. Bi dîtina şarezayên biwarê jîngehê jî vê diyardê kartêkirineka xirab li ser jîngeha deverê kiriye. Ji ber ku şilayekî ve li vîna giyanewerên kîvî hatiye têkdan, şilayekî dî jî ve ava jêr zevî li van cihan çîte di nav erdî de, lewma ev dibîte eger ku av bi rengekî dirust û saxlem nehête helgirtin. Layê jîngehî ve piraniya vana serê divagira cihê hewza tex diyene yanî ava jêrzevî di vêrê de hête di nav axê de kardikinê tê dadiketin û ev avhenî di pîs bîtin paşerojê de çunku ava wa giran taybetî ji şêwê zanistî neçêkirine ku bête xirbekirin paşikê vala kene cihekê dî ev her wesa dibîn sekinê avayî bi xwe 200 300 metre bes wa dûnema pêjanekê dane kardikinê cûmûcola giyanewerê kîvî diketin. Pêdivî ye dîvçûneka tund hebî di bo çendê. Têkdan û şikandina giran û dirustkirina xanî û vileyan bûye diyardeka metirsîdar û kartêkirin ser jîngehê kiriye. Pisyar jî li vêrê ew e eger ev cihet neyasayî bin, erê van kesan muleta avakirinê ji kê wergirtiye? Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.